Beriya pênc salan Ebûd Berzan zarokekî saxlem bû. Li ser bênderê gundê xwe dilîst. Gundê wî Xerabkortê ye ku dikeve bakûrî rojavayê Qamişlo û gundekî sînorî ye. Di encama guleyeke sekvanekî ji aliyê cendirmê Tirkan ve ew ji sala 2018 de felc bûye. Diya Ebûd dibêje, roj bi roj rewşa kurê wê xerab dibe û pêdiviya wî bi dermankirinê li welatên derve heye. Ji 2018 de lawkê min ser bêndera bû ji xwe dilîst, 12 salî bû. Tirka qenasa avêtê, fîşeka avêtinê a mitfecir li gurçka înî çepê ket û heya li Amûd Fiqerî ketiye. Li gorî Komeleya Mafê Mirovan li Herêma Cezîrê ji sala 2022 de heya dawiya meha Nîsanê ya vê salê zêdetirî 12 kes bi armanckirina sekvanên cendirmên sînorî yên Tirkiyê hatine kuştin û 15 kes jî birîndar bûne. Gelek carî me muhawele kir em va dosya li hundirê mehakimê Tirkî em hildin ji ber ji bo tu hildi ji mehkema mafê mirova re gerek mehkemê hundirîn tu îstîfa yanî bike hege hat redkirin tu here mehkema mafê mirova lê kesekî xwe neda ber ji bo her gilih bike. Li gorî amarên fermî ji destpêka sala 2023 ve heya destpêka meha Gulanê li ser asta Sûriyê bi giştî û seranserî sînorê hevbeş di navbera Sûrî û Tirkiyê de 23 welatiyên Sûrî hatine kuştin û 96 kes birîndar bûne. Ev hemû li ser destê cendirmên Tirkiyê ne. Her wiha li gorî navenda belgekirina binpêkirinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji destpêka aloziya Sûrî heya sala 2023 ve 551 hemwelatiyên Sûrî ji aliyê cendirmên Tirkiyê ve hatine kuştin. Ji vê hejmarê 103 ji wan zarok in û 67 jin in. Rêxistina Navdewletî ya Mafê Mirovan Human Rights Watch çendîn car bang li hikûmeta Tirkiyê kiriye ku lêpirsînekê derbarê vê dosyeyê de veke û van binpêkirinan bi dawî bîne. Lê heya niha hejmara qurbaniyan zêdetir dibe. Yên birîndar jî azarên wan mayînde ne. Mînaka wê jî Ebûd e. Dawik nikare bimeşe mudaefatana pêrçêbûne mesela nayîna dimor pêrçêbûye dige hevdû. Zana Umer Dengê Amerîka. Qamişlo.